Ew lehiya peyda bû ku mixabin bi rastî zer û ziyan nêzîkî 500 mala gihandiye. 15 mal temamî wêran bîne, xirab bîne. Sê kesa giyanê xwe ji dest daye, yekî ji wan kare bê, du kesî dijî xendiqîne. Termê wan heta vê demjimêrê jî nehatiye dîtin. Dihî hewaka berfireh ji layê tîmên me ve hate pêkîna ku nêzîkî 50 kesa site polîsî jî hatine bikarînan. Pitir du kîlometra lêgerîna berdewam bû, hîç eserek me nedîtiye. Nêzîkî 200 trombêla zar û ziyan gihiştiye, pênciyê we hema ji kar ketîne. Nûke jî lijne hatine pêkînan, her hewlatiyekê nûke jî guhdariya me biket ew li seredana Qaymeqamiya Parêzgeha Duhokê biketin, lijne li wê rê hene, di seredana malê we dikin û zar û ziyan têne nivîsîn. Çendîn lijne ji seranser Parêzgeha Duhokê li bergirî şaristanî û şarewaniyê û Qaymeqamiyê pêk hatine û hatine belavekirin. Lê heke hewlatiyek hebî li cihetekî ku pê nehesiya wî yanî agehdar nebîtin, dişê seredana Qaymeqamiyê bike da lijne bêtin binvîsî ji ber hingî di wextê têne qerebûkirin da zar û ziyan negehetê. Ku ya dihî jî ya diyar e nêzîkî teqrîben çendîn demjimêra tîmên me geriyayne nav nivîsîne li gel Qaymeqamiya Parêzgeha Duhokê lijne berdewam heta vê demjimêrê jî yê nava dinivîsin. Her wisa her kesekê guman hebî hewlatiya şik hebî li cihetekî bila peywendiyê bi jimarê di me biket 115 yan jî 122 yan jî 104 cihetê te emnî peywendiyê pê bikin ku terme li cihetekî hebîtin yan jî şik hebî li cihetekî. Her wisa ku 280 kes li tîmên me ve hatine rizgarkirin demê lafa peyda bûyn. Ev ca dixwazim hewlatî hişyar bin her cihetekê lafayek peyda bî bila peywendî zîtirîn wext bi jimara 115 bikin da tîmên me bi zîtirîn wext bigihine cihê rêdanê.